Mihemed Haco merheba. Hele ser çavan sab span çavan. Yani em behsa ziman dikin bi rastî ku mirov te dibîne ew jî em dizanin ku tu him rêveberiya dibistanên kampên Serê Kaniyê ye tu yek ji wan kesên di meseleya ziman de baş lêkolînan jî dike. Îro peyameke çawa mirov dikare ji te bigire? Em wekî rastî jî mamosteyê zimanê Kurdî em peyamekê ji bo raya giştî re dibêjin ku çi dibe bila bibe da ku zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di destûra Sûriya bingehî de bê nivîsandin çi ji me bê xwestin em ê bikin. 15 sal in Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê xwe, bi zimanê xwe yê dayikê dixwîne. Îro ev ziman bi saya şehîdan hatiye bidestxistin. Em ê jî xewn û xeyalên Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî bi cî bikin. Bedelê wê çi dibe bila bibe. Dema me ev rê hilbijart, zor û zehmetiya li pêşiya me jî wê ne tu zehmetî bin. Ji bo jî tekoşîna ji bo zimanê Kurdî, tekoşînekî li hemû gelê Kurd tê xwestin. Dîsa jî em roja zimanê Kurdî li gelê Kurd pîroz dikin. Hêvî ne ku gelê Kurd çar perçeyê Kurdistanê zarokê heft salî heta 70 salî xwedî li zimanê xwe derkeve. Ji ber yê ku îro Kurdan dike Kurd zimanê me ye. Yê ku Kurda dike yek zimanê me ye. Yê ku hebûna me di Sûriya de pêşerojê de bi misoger bike zimanê Kurdî ya dayika me ye yanî. Gelek spas. Spas ji bo we jî. Spas bo te jî. Sağ ol spas.